Arkadaşlarımız tam da bu yüzden Hevsereka Komela rojnamegerên Dicle û Feratê Dicle Müftüoğlu di sal berê li pêş dadgeha Amedê ji bo 16 rojnamegerên hevalê xwe ku hatibûn girtin banga azadiyê dikir. Lê ji neh mehan zêdetir e ew jî girtiye. 18 de rûniştina duyê ya doza wê li Amedê hate dîtin û hevalên wê li pêşiya vê dadgehê ji bo azadiya wê bang kirin. Di rûniştina dawîn de hêviya heval û hogrên wê hebûn ku Dicle Müftüoğlu azad bibe lê dadgehê ew azad nekir. Nûnerên dezgehên rojnamegeriyê di doza wê de amade bûn. Sekretera Sendikaya Rojnamegerên Tirkiyeyê Banu Tuna got ew pir bihêrsin ku ne tenê doza Dicle ye ev doz heman demê de doza azadiya raman û azadiya ragihandinê a Tirkiyeyê ye. Doz ne tenê doza Dicle'ye ev ya hemî rojnamegeran e ya hemû zîndaniyan e. Dema em li vê dozê dinêrin dibînin ku Tirkiye ji rêya dewleteka mafdan û destûreka bingehîn pir dûr ketiye. Gelo çima Dicle Müftüoğlu nayê berdan. Me ji rojnamegeran û ji nûnerên rojnamegeriyê pirs kir. Rojnamegerên ku dixwazin hani karên xwe azad bikin û rastiya bigihêjin gelek cara rastî doz û girtinan tên ya Dicleyê yek jiwan e em divê de em wiha dibînin ku desthilatdarî dixwaze çapemeniyek bi yek dengî û bi yek rengî ava bike. Heger ku hûn ne jiwan bin hûn li dijî wanin û ev ya jî dibe sedema girtina we. Di eslê xwe de di şexsê Dicle de tê xwestin mesela toleke mezin ji rojnamegeran bêgirtin yanî hinekî ev zihniyeta AKP MHP zihniyeteke tolgirî yani dixwaze wisa jinan ceza bike yani dixwaze bi rêya darazê bi rêya hiqûqê jinên rojnameger terbiye bike dixwaze zextekê li ser wan bike dixwaze wan bitirsîne. Ev biryar ne tenê serê li ser Dicleyê tê meşandin taybetî jî li ser çapemeniya Kurd tê meşandin li ser rojnamegerên Kurd û yê ku em bêjin di çapemeniya azad te cî xwe digirin. Dicle li ser îfadeya şahidên Nefen û Bekirî bi îdaya ku rêvebera rêxistina terorê ye bi fermana rêxistinê nûçeyan çêkiriye hate girtin. Di dema dadkirinê de Dicle Müftüoğlu li dijî tawambariyan derket û got di şexsê wê de a ku tê dadkirin rojnamegeriya Kurd û ya azad e. Di çarçobeya lêpirsînê de ji bo Dicle were cezakirin bi şahîdên Nepen dixwazin guman li ser rojnamegeriya wê çêkin. Lê ev şahîd û îfadeyê wan ên manîpülatîv li dijî rastiyê ne. Hêjayê gotinê ku li gorî daneyên TGS li Tirkiyeyê 14 rojnameger girtîne. Lê Komela Dicle û Feratê dibêje ku ev hejmar ji pêncî zêdetir e. Di nava salê de 208 rojnameger herî kêm 821 car derketine pêşkerî dadgehan. Sêyemîn rûniştina doza Dicle Müftüoğlu wê di 29 Sebatê de were dîtin. Hacı Can Farqîn, Deng Amerîka, Amed.